Ev demê hewe baş bît gelî hevalan, çîroka me ya evrû bi navê Ew gula diviya bigerît. Hebû nebû kes ji Xwedê meztir nebû. Li spêdehiyekê bilbilekê ciwan berev guleka ciwan çû û gotê. Spêdeya te xweş gula ciwan. Ya te xweştir bît bilbilê dilovan ev e dê çi key? Diçim li nav mêrg û çîmenan çerem. Û min jî digel xwe bibe. Gulê, çê nabîtin tu bigerî? Ne ne, min jî divêt bigerim. Bilbil difirît û wê dihêlît, ew jî dest bi giriyê diket. Lê ji nîşkekê ve kêvrîşkek wê dibînî tu dibêjîtê. Ev e xêr e tu digirî Gulê? Gul bi girî ve bersivê dide tu dibêjît. Min jî divêt bigerim, xêr e min digel xwe bibe. Kêvrîşk dibêjîtê. Tu gulî çênabî tu cihê xwe bêlî. Ne ne tu jî wekî bilbilî nebe. Dilê kêvrîşkê dimîn te pê ve û dibêjî tê. Baş e were da te bibem. Kêvrîşk wê ji axê heldikêşît û didan te ser pişta xwe û dibet. Piştî bêhnekê, gul dibêjî te kêvrîşkê. Wey gewriya min ziha bû dê xendiqim. Kêvrîşk zû careka dî di axê radiket û av didet. Piştî borîna demekê kêm, gul dibêjî tê. Nûke bêhna min hate ve. Spas kivrîşka Nemrîn. Nûke min zanî te û bilbilê rast digot em gul naçibîn cihên xwe bihêlîn. Li vêrê em hatîne dumahiya çîroka xwe, hîvî kêm bi dilê hewe bît, ta ku em û hîn û xelekeka dî bimînin bi xêr.